Belê temaşevanên hêja proseya hilbijartinên Tirkiye û sekna partiyên Kurdistanî her wiha proseya hilbijartinên Tirkiye bi awayekî giştî jî taybet girêdayî Bakurê Kurdistanê Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK Mesûd Tek li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêr hatî kekê Mesûd. Xêra Xwedê li te be. Gelek spas, gelek memnûn. Kek Mesûd diyar e ku proseya hilbijartinê li Tirkiye dest pê kiriye. Tu çawa dibîne? Xwedê demekî her bas ew bû ku hilbijartina pêş wext were heye encamdan lê wisa xuya ye ew hilbijartin di wextê xwe de were encamdanê. Belê. Lê Tirkiye hilbijartin her tim girîng bûye. Lê vê carê hilbijartina vê carê ez bawer dikim hên girîngtir e. Egerê vê çi ne ku girîngtir e? Egerê vê ji bo hikûmet bi taybetî desthilata AK Partî ev hilbijartinê wekî hilbijartina mayîn û nemayînê xwe dibînit. Alî dî opozisyon yan jî bêjin îttifaqa millet ku dibêjin eger ev cara jî îttifaqa cumhur serkevit yanî AK Partî û hevpeymanî serkevitin hingê ev sîstema serokatiya bi şik li Tirkiye wê cêgir dibe. Cêgirtir dibin, cihê xwe digirin. Ji bona vê yekê jî pirs û pirsgirêkên Tirkiye û Kurdistan girantir dibin, qurstir dibin. Ana jî vê hilbijartinê wek hilbijartinekî çarenûsaz dibînin. Ji bona vê yekê jî her du alî bi hemî hêz û îmkanê xwe xwe amade dikin ku vê hilbijartinê de wê serkeftinekî bi dest ve bînin. Kekê Mesûd Kurd dibêjin ku balanse di vê hilbijartinê de Kurd li kîjan alî bin ew alî dê ser bikeve. Belê Ev rast e. Ev rast e. Ev rast e. Ev rapirsiyek nav cemawerê de tê tekirin. Ev nîşan dide ku İttifaqa Cumhur İttifaqa Millet beramber in. Hindek bîr û boçûnên siyasetmedar yan lêkolînerên siyaset û pisporên siyasetê ew jî di vê baweriye de ne ki vê carê kilîta serkeftinê di hilbijartinê de destê Kurda de ye. Kurd kîjan derî bixe ev derî tê vekirinê. Bi gor bîr û baweriya me jî wisa ye. Yani vê carê Kurd zanî kekê Cemal berê Kurd vekî emrazek bû li hilbijartinê. Lê vê carê Kurd ev bawer dikim cara ewil e ku Kurd dibe wekî yarîkerekî wekî yarîkerekî çarenûssaz. Em dibînin wexta Partiya Demokrat û rahmetli Bayar û Menderes hatin û behsa azadî mazadî kirin, Kurd piştgiriya wan kir, paşê Kurd piştgiriya Demirel kir, paşê Kurd piştgiriya Özal kir, paşê Kurd piştgiriya Mesut Yılmaz kir, paşê piştgiriya Erdogan kir. Lê ew ku ew hikûmetê ku berê hilbijartinê qewil didan, ew qewlê xwe nedanine cî. Lê vê carê wisa nîne. Derfet destê Kurdan de heye çi mijaran bînin? Eger Kurd yek bin, eger Kurd yek bin, eger Kurd li ser hindek xalên müşterek, hindek xalên müşterek ittifaqekî pêk bînin, hevpeymaniyekî pêk bînin û hingê Kurd dibe te yarîkerekî serekî di vê hilbijartinê de. Ev bi gor bîr û baweriya me, bi gor bîr û baweriya partiya me em divê hêdî hêdî dest pê bikin. Yani dê qonax bi qonax biçine pêşê. Di vê hilbijartinê, berê hilbijartinê em Kurd dikare li ser hinek xal ku çar xala li hev bin. Ev çar xalê çar xalê serekî û demokratîk û netewî ne. Yek ew ye divê nasnameyê Kurd li destûra Tirkiye de were pejirandinê. Dido zimanê Kurdî bibe zimanê perwerde û zimanê resmî. Sisê faaliyet û çalakî û karê xebatên partiyê û rêxistinên bi navê Kurdistanî bête azadkirin, azad bin. Tu jî dizanî. Di çar partî û HDP jî di nav de pênc partî hatine dawa doz vekirine ku bên daxistin. Bi taybet ew ê ku navê wan de Kurdistan heye, ewana çar partî ne, ewana lê dadgehê ne, Dadgehê Destûrî Tirkiye dixwaze ewana bigire. Ya di çara jî bi gor bîr û baweriyê me ev jî gelek girîng e. Divê Tirkiye bê qeyd û şert, bê qeyd û şert hemî peymanên navnetewî ku îmza kiriye divê cibecî bike. Dewletê Tirkiye peymanê navnetewî îmza kiriye lê merc daniye gotiye em ina peymanî îmza dikin belam ev bir xala cibecî nakin. Kek Ew xala jî nisbet bi pirsa Kurd û Kurdistanê. Belê kek Mesûd niha atmosfera atmosfera Tirkiye ku jê derbas dibe. Rastiya ku îro li Tirkiye heye ev mercên ku hûn dibêjin dikarê bipejirîne? Belê, belê ji ber ew ye ku Ev mercek xalê ku em pêşkeş dikin Tirkiye perçe nake. Ne tenê Tirkiye perçe nake, xizmet bi demokratize kirine Tirkiye jî dike. Eşkere bûye ku dewletê Tirkiye her wextek ji damezrandinê heta îro her tuşî qeyran bûye. Tuşî qeyran iqtisadê bûye. Li gel tuşî qeyranê iqtisadî, qeyranê siyasî, qeyranê komelayetî jî bûye. Hemî jî binkeyê vê qeyranê de çareser nekirina pirsa Kurd heye. Yan jî bi şiklekî dibêjin çareser kirina Kurd bi şiddet, bi tundûtîjî, bi tank û bi topê ve ye. Yanî ev eşkere bû ku êdî ev Siyaset, ev bîr û boçûn îflas kiriye. Ji bona vê yekê jî divê miletê Tirk, rêxistinên Tirk têbigihêjin ku heta ku Kurd azad nebe ewana jî rojî xweşî bi xwe re nabînin. Ev ê her du jî bi hev re girêdayîne. Jixwe van roja dawî ev nijadperestê Tirk, MHP, serokê MHP, Devlet Bahçeli bi eşkere got. Digot hindekî kes derketina kolana dibêjin tomata baha ye û nizanim ev baha ye dibêje ewana nizanin ku ev roketekî muşekekî lê cûdê tête teqandin ev moketê roketê ku lê falan derê ku baxsa Kurdistanê dike têne avêtin ewana çiqas in. Ev nîşan dide ku Paro, paro, paroyê gelê Tirkiye û çareserkirina pirsa Kurd peywendiyekî gelekî xurt heye. Eger gelê Tirk dixwaze paroyê wê mezin be, zikê zikê wê têr be, divê Kurd de pirsa Kurd jî bête çareserkirin. Gelek spas Kek Mesut Tek, Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê got tu mêvanê me. Gelek spas.